Keşfê jinê keşif kirî. Rast e, behsa 101 me tê kirin dê dîrokê de aliyê mîtolojî taybet 101 me Wextê înana wan. Rast e, wisa jî tê binav kirin. Tê gotin her yek jî ew destkeftiyek an jî ew avakirina avakirineke em bêjin çandinî yek ji wan me ya ne. Wekî din pêşengtî yek ji wan ye. Pir tişt hene. 101 wekî sembol tê gotin. Hemû jî jin keşif kirine ew kirine. Derman bila. Derman e belê. Çêkirina xwarî, xwarinê me got fuxar. Amûr bi cuda me cuda cuda. Avakirina xaniya, malê, tiştê wisa jî. Çandinî ye. Çandinî yani gelek tişt ne ku. Ji mesela ev mijarek berfireh mirov bi rastî ew bika gelek ew tê tiştê destkeftî jinê hene wê serdemê. Belê. Rast e. Ev jî ancak mijar mirov bike rojeva bernameyekî din. Em karin cuda wî jî misemet em karin. Ber en hom giştî me bi behsa van serdema û ya diş xwe çanda a çandê êd vê vê me got serdema kalkulît el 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 kê derê ye el mumkin til Halef û Wan el Erîdo ye el çanda a a a Ebêda Ubêd û a Oroka Oroko ye Orok bila ev jî Oroka a a yekemîn. Ji xwe me got ev çandê vê ev van herêmayî ne ev dera. Dûra serdemeka dîrokî li Oroka dewamîn de çêdibe. Yani ew jî wek bajarekî Somera a dîrokî Oroka a dewamîn bila nivîsandin tê wek ser tabloyê lewha tên nivîsê bila. Li Oroka yekemîn hîç mijarê bila çarçovê ê pektograf de, sûreta de, resmê wan de hîç nebûye sembol û nebûye nebûye wek nivîsana a mismarê. Li ya dî dest pê dike pêşkeftina pêşkeftina aliyê ê ê ziman nivîsandî yanî 3200 salî beyê zayîn dest pê dike. Belê mamoste niha heya vê qonaxê ji we pir tişt anî ser ziman em hindik dixwazin pêştetir bibin. Pişt re çi bû? Piştî ev em bêjin rêbertî ji destê jinê hat girtin û derbasî zilam bû. Çi pêşketin çêbû? Destpêka şaristaniyê wisa dest pê kir. Hindek şaristanî hûn dikarin ji me re vekin. Ji xwe em me got wek edewatê wan jî li vir de wek maden nuhas me got dest pê dike tê keşifandin made sifrê wan. Û xwe new'ê însan jî her însanê aqil e. Ne ku em jî li hovîtiyê wehşiyetê wan yên nezaniyê. Her însanê aqil e û ji xwe New'ê civakê jî ku bila yekem bîne Erîdo, Erîdo yek yekemîn bajar kem bîne li wir dest pê dike û Ûroka û hem li aliyê çanda wan jî divên behs bikin. Neht ji kevra wan tiştê tîne çêkirin bila wek timsalê wan û resm, sûre, teswîr ew jî û li vî mijarê de divên van destkeftiya jî bijîn ne ku her tiştê xerab em li ser dema a zikûrî binê bi rastî. Wek avakirina çêdibe, wek emaret çêdibe bila. Emareke a mite mutetewir weke mesela em jî me got bajar, gund, zigûrat çêdibin li vî mijarê de. Wek bîr û bawerî jî neke pêş dikeve. Bîr û bawerî çawa dikûrî dibe, nêrê dibe. Wek me got me wê serdema a Neolît de em jin xwedawend li vir dibe mêr dibe xwedawend. Û yanî çi derdikeve li vê serdemê de? Îbadet ew perestina a Xwedayê Bab, El Îlah El Eb derdikeve, dûra pir Xwedayê derdikeve, pir Xwedayê derdikeve, dûra ji yê Xwedayê bila ê ê Ab ê ê Bab ê dibe ê Kur û dûra ê biya Xwedayê ê A, Ba, Agir, Axê, Erdê, Esmana, her tiştekî. Ew mesela ê ê ê bila ê çem, ê ê çiya, ê her tiştekî ê xwedawendekî wî heye. Belê. Belê di hundirê vê avasaziyê yanî we ji anî ser ziman em jî dixwazin vî alî bi rastî li ber çava bê girtin ji ber dîrok bi rastî jî wisa ye. Dema dîrok we bi xwe jî got zindî ye her diherike. Yanî bi xwe re bixwazî nexwazî ev diyalektîkeke jiyanê heye ya hebûnê ya heqîqetê heye ku başî ji rastî jî li gel hev heye. Cihê ku rastî xwe dide jîn, şaşî jî li kêleka wê dibin ku hebin. Cihê ku tarî ye, ronahî jî li wir heye. Li ser wê esasê em divê her du aliyan her tim bigirin dest, aliyê erênî, aliyê başî. Van aliyan de aliyê mijarê ku we anî ser ziman. Em dixwazin bêne ew bibe. Ew aliyê bawerî bû. Wekî din aliyê rêxistinbûyîna civakê de çi guhartin çêbû? Ji gund bi derbasbûyîna bajar. Em bêjin dadgeh ava kirin nekirin, em bêjin artêş ava kirin nekirin, cihê dibistanan çêkirin nekirin, perwerdekirina civakê. Ev sîstemeke çawa çêbû? Çaxê çaxê ji komûna ew ji community sîstemê ê civakê berî berî sosyal diçe. Berî society dibê. Wexta sedema dayikê bila jinê komünite komün nizamê komînal e. Nizamê komînal e. Wexta dibe bajar û ew gund jî ew gund jî bine tabê wî bajarê. Wî bajarê de îlahek xwedawendekî wan î navendî heye bila î merkezî heye. Û dibistan heye zegurat çêdibe tebeqî çêdibe îlahe û melîka ji xwe û û û aliyê leşkerî çêdibe û aliyê em jin Parastinê çêdibe, cêş çêdibe, leşker çêdibe, ji xwe her yekê ji wan em ê rolê wî heye. Tebeqî çêdibe. Tebeqî ev çêdibe. Belê, di nav ve de jî sermaye jî pêş dikeve. Hinek zengîn dibin, hinek jî ji bo zengînan kar dikin. Ew Ferqo jî ji ber tebeqî herî çi mesela heremî çêdibe. Belê. Sîstem tê guhartin. Ji xwe çaxa sîstem hate guhartin, serdestî û bindestî dest pî dike. Ne wek yeka nîolît e bila. Bîtir bajar ew kontrolê dike. Bajar kontrol li gundan dike û li bajarê dî jî dike. Belê. Bajar dibin navenda Navend a. Û her bajarek ji xwe em ê xwedawendî wî taybet heye. Belê. Belê mamoste bi rastî wextê me ji teng bû. Me pir mijar nav hev de girt dest. Herî dawî girêdayî vê mijarê hûn bixwazin tiştek ser zêde bikin em mafê axaftinê dawî bidin we ama yê cihê mayî jî em gerek heftiya bê berdewam bikin. Temam serdema protolîtîk mizî ewa ke em jin ne hê dîrok hîç bi diristî nehatî nivîsandin em jin ev jî vê mijarê ku 3200 salî heta 2900 salî ev vê jî min tê ez neke ser bipeyvim ev çanda vê serdema protolîtîk Protoletrit bila ev jî çanda wî her ûroka diwî ye bila her somer û mantiqa cem de dina ser bijnitê û li vir de reqem, nivîsan, hijmar dest pî dikevin û li vir de xet stempa dest wek wek destkeftî wek min pêşxistinê çêdibin stempa dest pî dike û li vir her newê însan însanî aqil aqil e bila ka em bêjin tebîeta civakê û karê wan çilo ye em bêjin însanê ê kahin Însanê wek şaman û melîk û ev li vê serdemê dest pê dike. Her vê ev protor ev bila a a şeşê qonaxa şeşê dest pê dike û dûra me got duwelat li mudin çêdibin. Yani ji bajara bajar biya wek dewleteke kiçik û ji wan ji wan gelek bajara dewlet çêdibe. Ji gelek dewleta em jin împeratorî çêdibe. Vî milê de wek çanda wek huner jî Huner jî ji xwe huner jî li vir de pêş dikeve û aliyê te bîr û baweriyê pêkhatiyê êd asasî û êd bileh thanewî ji dînê ê somerî li vir dest pê dike vê serdema a şeşê bila û wek tekstê nivîsanê ew jî derdikevin ku em bijin li her li orok de 2600 heta 2600 berî zayînî dest pê dike. Wek wek ev destkeftiyê vê vê qonaxê ne ku ne mirov hemû tim bê hemû desthilat bes milê teknîkî milê desthilat pêşketin yanî heye ne ku nîne. Yanî bi rastî ev ev jî giring e bi rastî. Qonax wisa tê. Bes xerabî çi de hene û rolê çi de kêma ye? Rolê jinê tê ye dûrxistin ji civakê jî û em jin serdestî û bindestî çêdibê. Talan çêdibe, kuştin çêdibe, ew wek întacê ê mehellî ê mentaqê bila ê ku ji ziraetê çandinê çêdibe, kem jin ji heywan çêdibe, dikeviye xizmeta a a melîk de û bila a kahina de û şamana wan de û ew cêş wan ava dikin û zulmê û desthilatê jî bi awayekê dikin. Yanî ev kêmasiyê dibîne bes eynî wext em jin pêşketin jî heye li van mila de. Belê bêguman ew pir tişt pişt re ava dibin. Zirûfên ku îro rehet ronahî ye û em bêjin amûrên ku em dikarin ji bajaran biçin bajaran, dewletan biçin dewletan. Wek din zirûfê jiyanî em jiyana xwe de bikar tînin. Amûrên em bikar tînin hemû pişt re hatine tespîtkirin, hatine dîtin. Van aliyan pir aliyên keşîfkirî yên baş erênî çêdibin zeman re. Em ê behsa wê jî bikin di beşên bê de. Eger hûn jî destûr bidin em dixwazin îro bi dawî bikin. Ji ber bi rastî saetê me ji wisa xilas bû. Saeta me ji bo vê bernameyê veqetandine. Rast e. Gelek spas. Xemîne çi gala cara mijar çi bî em karin beşdar bin û çi mijarê di ne bes dîrok bî. Xwe dîrok bi rastî çara em bijin du milyon point heft sal bila xeleka yek saet du saet hefteyekê de heyvekê jî bi rastî xelas nabê. Gelek mijar dibêne. Ne pirsgirêk nîne ku xeleka dî bê em karin ji xwe xeleka ser giringî û serdemê dîrokê bû yê dî jî em karin baş baş em çi mijar bim karin ser peyv înşallah. Baş e silavê me jî ji temaşevana re hene ku guhdariya me dikin ku faydê ji van melûmatan wergirin bi rastî. Gelek spas ji bo beşdarbûnê. Belê guhdaran hêja em gihiştin dawiya bernameya Jiyan û Civak. Di vê xelekê de jî Mamoste Şêx Nûrî bi me re bû. Me gelek mijar nav hev de girt dest. Em gihiştin dawiya xeleka pêncemîn. Di xeleka şeşemîn de jî em ê van mijaran berdewamiya wê em ê bidomînin. Em hêvîdar in ku ev bername li gora dilê we be û em hêvîdar in ku di vî alî de jî hûn bibin şopdarên vê bernameyê jî. Heya careke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Dem baş.